Dema we bixêr temaşevanên hêja. Hefta borî me rêwîtiyekî dabû destpêkirin. Rêwîtiya me hê jî didome. Em niha di nîvê riya xwe de ne. Em ê rêwîtiya xwe bi dawî bikin hetanî ciyê ku şirê nergan li wê derê ye. Em ê hetanî wê derê jî cî bi cî çavdêriyên xwe bi we re parve bikin. Beşa me ya duyem dest pê dike kerem kin em hev dû re rêwîtî bikin. Tabî dema meriv Dawa tiştekî bike, divê meriv ji heqê wî tiştî jî bê der. Em bêjin însanê ku bixwazin çiyagerî bikin, bi taybet bên çiyan de biger ciyê ku em bêjin serçaviya avan e, meraq bikin yan em bêjin gol û golçikên ku li serê çiyan, lûtkeyan hatine çêkirin, însan meraqa wan dikin yan em bêjin ji ber ku hilkişi jor Ji bo dîtina berfê be, ji bo em bêjin rûwekên ku li lûtkeya çiyan tên, li qeraxê çiyan tên, însan divê çarçova hatina wî jî zanibe, bi rêbazê jî zanibe. Bi taybet çawa em bêjin ji bo wesaîtekî meriv di qiyameyekî de rê çêke wekî fetlok tîpa zeyê zîkzaq meriv çêdike, Divê bi peyatî jî însan bi wê rêbazê tev bigere hem di hilkişînê de û hem jî di daketinê de. Çimkî ew taybet gava meriv dadikeve ew giraniya laşê meriv hemû tevayî tê ser çokê meriv. Ji ber wê jî çokê meriv ew ê bêşin. Îca ew me got ya rêbaza hilkişînê jî divê bi wê rêbazê meriv zanibe, bi ecele neke, meriv hêdî hêdî Çovekî destê me re de, car carna meriv ji xwe bêhna xwe bide. Ê tabî di vir de, di hilkişînê de hema hema li her derê gurşa gurşa avê ye, av diherike. Meriv dikare bêhna xwe bide, em bêjin ser û çavê xwe bişone, em bêjin xwarina xwe jî hazir bike bixwe. Gîha û gîhanekên ge bên xwarin jî hene meriv bixwe. Ji bo wê jî wekî pêşniyar jî wekî min got divê meriv gava bê Rêwîtiyekî wisa bike jî meriv hayî ji xwe hebe. Çimkî carna tiştên neyînî jî bi xwe re tîne. Însan bêjin oksîjen kêm dibe, her wiha em bêjin zehmetî li ser laşê însan, em bêjin însan gava elmandinê elmandiyê tiştan nebe, pêkan e, normal e ku tişt bêne serê meriv jî. Tabî ana ciyê ku em hildikişin ne wekî Araratê ye. Ev der li gora Araratê wekî rastê meriv dikare pênase bike. Çimkî di vir de Cî bi cî qayme heye, cî bi cî jî em ji cana rasteyê çêbe yanî kêrî me jî tê û kêrî we jî ez bawer dikim tê. Em ê niha jî bere bere hilkişin. Ji xwe hûn dibînin her çendî ez bêjim pir asê nine jî ji bo ku ez çavê xwe jî netirsînim lê yanî zehmetî ye lê em ê hilkişin. Rastî ez gelek westiyam. Hêvîdar im em ê xwe bigihînin çir. Wê derê em ê serçaviya avê jî bidînin. Li vir ew ê hene. Li vir soryaz hene. Ango gulîk mesela vana ne. Ji xwe ew ê ye. Weke weke sîrimê ye. Di heman demê de bêna sîr jî jê tê. Meriv kare bêje sîrê xwezayî ye. Hem bi xagî tê xwarin hem jî tê hûrkirin û pincarê wî tê çêkirin. Bi taybet ji bo yên ku bi wan re asin kêm be yani demir kêm be ji bo wan kesana gelek baş e. Tabî ev wekî min got bi xavî jî tê xwarin. Ev e dixwazim wisa em nêzîk jî bibin. Evaye ye. Ev pel bi pel dibe tabî meriv ya gava tînê malê em bijin şonê ser em em bijin kêr dike dibire hûr hûr dike weke salatê û nav avê de meriv germ dike piştre dike ecûq wisa xasî kundan piştre jî meriv nav rûn de sor dike yanî xavî jî tê xwarin ji bo ku em bêtir cesaretê jî bide hev ez bixwim ji bo ku hûn bawer bikin. Temaşevanên hêja niha hê jî em natine dawiya rêwîtiya xwe. Ê tabî di rêwîtiyê de gelek tişt rastê me tên. Li vir jî gurekê taybet heye. Ev bi zaraveya kirmanckî jê re dibêje savil. Her wiha di tirkî de jî lîteratura zimanê tirkan de dibe aygul, jê re aygul dibêjin. Êca ev dema em bêjin hê bi qasî nîv bûstî filan dirêj dibe însan diçinin dibin di avê de rojekî didi sekinandin ji bo ku ew tûjbûna wê sorbûna wê biçe û dixwin. Ev e jî yanî riwekê ku di nav xwezayê de kêm heye yanî riwekê ku meriv kare bêje nimûneyî ye parastinê heq dike. Ji ber wî jî li Dêrsimê kesên ku vê biçirpînin an em bêjin ew ê bikin ji randa kaş bikin bê dîtin wekî tê cezakirin em karin wisa jî bêjin. Çimkî însan dibêje bila ev bin parastinê de bimîne. Kulîlkeke taybet e wekî wî dibîni jî hem kulîlka wê mezin dibe fire vedibe tovê wê jî serî de ji xwe mêş û mor diçe ser wê jî. Wekî min got ev jî riwekekî nimûneyî li Dêrsimê ye. Em kar bêjin riwekekî parastinê heq dike. Ev tiştê ku li li ber min jî dirêj bûye disa ev ya şaxê soryazê ye, toximê wê ye, tovê wê ye. Em ê rêwîtiya xwe bidomînin. Niha bere bere em êdî ber bi çir ve diçin. Niha ciyê ez lê me ez dixwazim hinkî behsa vê erdnîgariyê bikim wekî hûn dibînin vî em bêjin wekî bi devoka Dêrsim yan kemerê kemerê Munzurî şikilgirtina wî ez dixwazim hinkî behs bikim. Tedî dema em bêjin berf dibare li serê çiya Piştre ew berf dibe av bi herikîna avê re bi laseran re ew axa ku yan jî mehûbûna ku ji kevirê dike hemû tîne xwarê lewra jî aliyê jor êca piştî ku ba jî tê ew şikil dide em bêjin kevirê. Wekî bizmûlikan jî şikil digire, wekî em bêjin li Kurdistanê li gelek ciyan jî bi rêbazên weke Kapadokyayê bizmûlik çêdibin. Li vir jî yanî ne bizmûlik jî lê ew teşegirtinekî bi wî rengî çêbe yanî ew axa jor jî hemû bi herikîna avê û laserê re hatiye xwarê, lewra jî zinar wisan derketiye. Mesela rexê alî din ji ber ku zêde av neherikiyaye ew hinkî bêtir bi aliyê deştê dikeve, lewra jî pir zinarê wî derneketiye. Ax heta jor jî heye li vir lê meriv binêre hema hema di nav zinar de ax xuya nake. Ji xwe axa wî jî weke qûmê ye pirî em bêjin berf bariyê û av herikiyaye. Ji ber wî jî hemî weke xîçê ye. Ji xwe li ewê xuya dike serê çiya Lûtkeya çiya xuya dike pele pelê berfan berfê heye hê. Ji ber wê jî ev berf dimîne yanî qismek jê hetanî demsala havînê jî dimîne. Ji xwe ev rexê ku niha em lê ne wekî me got rexê aliyê navbera Pilûrê û Kemaxa Erzinganê ye. Rêze çiyayên em bêjin Mûnzûrê hetanî Mircano dûr de em bêjin derbasî aliyê Têrcanê, Erzirûmê wan derana de Çewlîgê ve dibe. Wisa rêze çiyan e. Teşegirtina li vir jî wekî min got yanî hinkî ji ber ku dar û ber lê tin in zêde berf jî digire. Berfa wî jî dibe av, çavkaniyên vê derê jî xurt in, av gelek lê hene. Tabî em jî rêwîtî dikin îro. Rêwîtiya me jî hinkî dirêj e. Em niha jî hatine astekî. Em ê rêwîtiya xwe bidomînin. Cî bi cî em ê dîtbarî û çavdêriyên xwe yek bi yek ji we re vebêjin. Di rê de çi rastê me bê, riwek bin, em bêjin firinde bin, ajal bin, çi tişte rastê me bê em ê nîşan bidin. Em jî li benda hin surprîzan in. Dibe ku hin surprîz jî ji bo me çêbin. Em ê ka binêrin. Rastî li vir hawayekî pir serma jî heye. Hem ba jî pera tê. Di heman demê de keskesor jî bi şewqê tavê re çêdibe. Yanî gelek çirekî bilind e bar bikî bi qasî Bi qasî 200 metreyan rehet dirê bilindiya çir heye tabî ji çir ciyê ku av dide ji wê şûndatir jî çiya hê bilind e. Dengê firindeyan jî niha di bin atmosfera avê de tê. Wisa bi dijwarî av tê gava ku em bêjin di hewa de tê ew bi bahê re jî av direşîne li meriv dixe. Mesela bi qasî 40 pênce metreyan jî em karin bêjin ba avê direşîne li qeraxên derdora xwe jî dixe. Niha ciyê ku ez lê me bi tevayî zî ez şil bûm weke meriv li bin baranê be bi wî rengî. Nizanim dengê xwe jî çiqas ez karim bigînim we. Ez dixwazim hinkî behsa jêrê çir bikim. Ev ji vê derê re temaşevanên hêja Dêrsimî dibêjin serê Nergan û aliyê jê re jî dibêjin binê Nergan. Nergan navê vî çir ye. Wekî navê tirkîzekirin jê re dibêjin 40 Merdîven Şelalesî dibêjin. Ew jî di taybetmendiya bawerî çanda elewîtiyê de hejmara 40 pîroz tê hesibandin. Lewra jî li Dêrsimê bi navê 40 gelek têkildarî navan 40 heye. Wekî çaviyên Mûnzûro jî bi pênasekirina çilî reqama çilî tê pênasekirin. Her wiha meqama çilan, her wiha em bêjin 40 siwaran, çiyayê 40 siwaran, her wiha em bêjin ev nerganên bi navê çilî têne pênasekirin. Lê evan tiştane hemû jî li gor bîr û bawerî, li gor urf û adeta gelan e, baweriyan e. Di wê çarçovê de van navan lê tên kirin. Lê li vir navê rastî yê bi zaraveya kirmanckî Nergan jê re dibêjin. Em karin bêjin çirê Nergan. Her wiha ev çir ava ku diherike di Gêdûgê Mûnzirê de diherike. Gêdûgê navbera em bêjin du çiyayên Mûnzirê ji hev vediqetîne. Di wê derê de av diherike. Ê tabî ji vê ewqasa bilindahiyê ji lûtkeya çiya berfa ku dihelê li vir çir dide. Cî bi cî çirên piçûk jî hene. Lê ev çir bi rastî jî li Kurdistanê meriv kare bêje çirê herî bi heybet e. Çimkî bi vê rêbazê çirên bi vî rengî hema hema em karin bêjin li Kurdistanê nayên dîtin. Lewra jî vê derê ji bo me girîng e, pîroz em dihesibînin. Lewra jî me rêwîtiyekê dûdirêj kir, em hatin ji bo em bibin çavdêrî ji bo we jî, em bibin çavkanî ji bo we jî, hûn jî van derana welatê me, xweşînekê li welatê me bidînin. Rastî jî yanî meriv di dema rehetiyê alê rehetiyê de belkî karibe bê van derana. Hatina vê derê gelek gelek zehmet e. Em gelek di rêwîtiyeke dûdirêj de derbas bûn. Em hatin me xwe giyand vê astê. Ji bo ku em vê atmosferê bi we re bidin temaşekirin, ji we re ragihînin. Ez niha ciyê ku lê me, ez dikarim ji we re bêjim wekî meriv xwe bavje hewzê avê xe. Niha serê min bi tevayî kincê min hemû şil bûne. Lê di ber de tê ji bo ragihandinekî vî rengî ev jî para min e, ji bo min jî şanazî ye. Em dîtbarî û çavdêriyên xwe yê li welatê xwe, xweşînekên welatê xwe bi rêya min, bi pêbehskirinên min em ji we re radigihînin. Ev jî ji bo min jî şanazî ye. Ez bawer dikim ez ji we re jî an jî ez dibim Dengê xwezayê, ez dibim bersiv ji bo pirsên ku di serê însanên me de hene, ji bo temaşevanên me pirsên ku di serê wan de hene, ev pêbehskirinê ku ez jî dikim, ez hêvîdar im ez dibim tercûme ji bo zimanê bibim zimanê xwezayê. Niha bi rastî jî pirî batê û avê direşîne min, bi rastî jî ez gelek zehmetî dikişînim li vir li pêşberê kamerê, hinkî ji ber ku kamera me jî me got ya baran direşîne şil nebe, Em bikaribin dengê xwe ragihînin ji we re. Ji bo wê jî hinkî navbera min û kamerayê navber ketê lê ez hinkî wisa nêzîkê we bêm. Tedî dema ez şûna avê bûm li wê derê ji ber atmosfera avê, dengê avê ê tabî li gor wê jî divê meriv jî dengê xwe bilind bike. Lewra jî niha ez hinkî min got ez ber bi kamerê ve werim. Bi rastî mesela wê dibînin şalê min wekî ew ê li meriv ke, wekî baran li meriv ke. Li vir zû ha, li vir tevayî şil bû. Rastî jî yanî ciyekî gelek stratejîk e. Yanî meriv rêwîtiyeke bike bê li vir meriv poşman nabe. Îla meriv poşman nabe lê ji ber ku van derana ji bo desthilatan jî hatina vê derê zehmet e, zêde ew jî destê xwe nikare dirêjî van deran bikin. Parastî ye van derana, xwezayî ye. Meriv meriv li vir bi saetan, bi rojan jî li vir bimîne, meriv dimîne. Ew hewaya li va, avhewaya li vir meriv jê têr nabe bi rastî. Lê em jî wekî bi boneya çêkirina bernameyê em tên van cî û warên xwe wisan em ji we re ew ê dikin. Niha jî em hatin ber çirê duyem. Ê tabî li vê derê cî bi cî wisa çirê picûk jî hene lê çirê herî dawî yê ku bi navê Çilan tê pênasekirin ev çir e. Çunkî ji vir şûnda êdî rê li pêşiya meriv li gelî tê girtin. Ev darbenda ku em tê de meşiyan, ev çend saet in em di rê de dimeşin, ew darbend li vir êdî diqede yanî gêdûga ku em tê de dimeşin. Ev jî wekî min got çirê dawiyî ku bi navê Çilan tê pênasekirin. Ê tabî li gor zaraveya zimanê zaraveya kirmanckî ji vê derê re dibêjin niha ciyê em lê ne bin Nerganê lê li jor jî dibêjin serê Merganê yanî em bêjin jêrê Nêrdewanê û jorê Nêrdewanê bi wî awayî tê pênasekirin lê ev çir jî Çirê bi navê Nêrgan tê pênasekirin. Bilindahiya wî bawer dikim yanî bi qasî 200î heye wekî çirê yekem ev ya jî yanî wisan bi awayekî heybet jor de tê xwarê. Li derdora wî jî du sê çirên wisa piçûk jî hene tevlî dibi ji xwe di dengê avê de jî di vê atmosferê de jî kifş e diyar e ku ava vê derê ji a yekem zêdetir e. Bi rastî dema behsa avê tê kirin ew nuquta ku ji ezman ji asîman dikeve serê çiyan yan wekî berfê tê xwarê piştre bi tirêjên rojê re dihele em bêjin diherike di rûbar û robarokên piçûk di çeman de di geliyan de fetil dide xwe bi rojan bi mehan rêwîtiyên dûdirêj dikin ev avên ku niha dengê wan dengê wê û dibihîzin. Ê tabî di her kêliyê de belkî bi kîlometreyan rê qat dike yanî ev ava ku diherike çunkî ne wisa ji rêzê ye pirî bi dijwarî diherike av hema hema meriv dikare bêje bûye weke şîr spî ye ji xwe kifş e yanî ji ber ku çir gava ku em bêje çir dide av jor de diherike wekî bi awayekî dijwar bê tê reşandin bifikirin ew qasa mesafe bi qasî 50 metreyî niha navbera min û çir heye lê ew ava çir direşîne vê derê jî niha yanî wekî min got ew çir di heman demê de bayê jî bi xwe re tîne û ba jî avê direşîne hawirdorê yanî vê derê meriv ez karim wisa bêjim rêwîtiya ku bê kirin piştî bi wesayîtê bi qasî du sê saetan rêwîtî bi awayekî çalak meriv ancak tê digî vê derê. Ê tabî veger jî dîsa di heman demê de bi qasî du sê saetan bi qasî şeş saetan hema hema roja meriv hemû derbas dibe li vê derê. Em jî weke ekîba jîngehê îro em hatin di vê gêdûga bi heybet de ber û berê çem de çimey Munzurî de em hatin şûna çirê Nerganê ango çirê gêdûga Munzurê em hatin vê derê me got em danasîna vê derê ji we re bikin. Ez bawer dikim em bûne tercüme, em bûne zimanê xwezayê, em bûne dengê xwezayê û ew tiştên ku me dît me ji we re ragihand kêrî we jî hat ez di wê baweriyê de me. Em bi vî awayî îro hatin dawiya bernameya jîngehê. Em ê hewl bidin hefteya bê li jîngehekî din û li wargehekî din dîsa derkevin pêşberî we. Hetanî wê demê hayî ji xwe bin. Silav û hurmet.